Li ser vê mijarê raporta kompaniya Brîtanî ya derbarê diziya dahatên petrolê ji aliyê PYD ve ez ber xwe bidim mêvanê xwe Birêz Ebdurehman Şêxî, endamê Desteya Rawêjkarî ya Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriye ku niha dibe akî rasterast tevlî bultena me be. Silav û rêz Birêz Ebdurehman. Destpêkê de bila nirxandina te li ser vê raporta Brîtanî nas bikim. Silav û rêz ji te re û ji karmendê AKR. Gelek spas. Bi rastî ev ev raporê derdikevin li ser dizî û wek divê karên GPYD dike di Rojavayê Kurdistanê de ne tişkî xerîb e li ser PYD û li ser desthilata PYD heger pkk li pişt e li Rojavayê Kurdistanê ev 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 raport rast in û bêyî raport jî derkevin ji dewletnî wek Brîtanya ew xeyrî Brîtanya çavdêrek li jiyana xwe li Kurdistana Rojava dike va tişta bi çavê xwe dibîne Bê çi karnî xerab tê kirin di derheqa miletê me yê Kurd di Rojavayê Kurdistanê de. Netîca wek divê ev diziya giçê dibe çi ji zeviya be çi ji nefta gil heye li herêma Kurdistana Rojava yanî. Ev tişt yanî rast e me xwend ev rapor û tiştê tê de hatî gotin belkî zîyatir jî hebe wan hatî ser wek divê neftê em ê bibêjin tenê di ev rapor derxistî lê dizî pişkirekî giştî heye li Kurdistana Rojava hemî zeviyê hene erd û bin erd îro di destê PYD'ê de yî û di piştre wek divê pkk ye. Belê. Birêz Ebdurehman wek em zanin ku hejmareke mezin ji krîzan li Rojavayê Kurdistanê heye, xelk bê elektrîkên, bê avên, bê sutemenî, bê gaz, hejmarek ji krîzin din. Lê gelo eger ev 2.9 milyar dolar li ser Rojavayê Kurdistanê hatibe xerckirin, dê niha rewş çawa be li Rojavayê Kurdistanê? Erê ji xwe yanî wek dibê miletê me gava gi raporta ku lo dibîne û dibîne û çavê xwe jî dibîne bê çi tiştê xerab tê kirin yanî heger ev ev pere û ev tiştê dahatê gi îro ji bitrolê û ji xeyrî bitrolê tê destê desthilata PYD Rojavayê Kurdistanê rastî xwe tê cihê xwe girtiba Ew ê rewşa milet wek divê gelkî wê baş be. Îro miletê me û xortê me berê xwe nedan derva sînora û berê xwe nedan dewletê Ewropî û Tirka û êdin û êdin. Lê bi rastî ev hikûmeta ew desthilata îro Rojavaya Kurdistanê ne desthilatek rewa ye. Ew bi xwe hatiye wek divê çek dest pê ket û netîca ew îtîfaqa di nabêna wê û rejîma Sûrî de di 2011 û 12 de xwedî wek dibe wek desthilatek eskerî û çilo ew hemî xêr û xeyratê vê erd û bin erda han dest xwe xi û bêtir wek partiyek yek alî hat û hukm zordarî li gelê xwe kir ew bi rastî tiştî xerabî îro miletê me mehrûm ji her tiştî ne kehrebe heye ne av heye ne gaz heye ne genim heye ne nan xweşik heye. Di eynê wextê de îro herêma me, Herêma Kurdistana Rojava, herêmek gewî û zengîn e bi nefta xwe, bi genimê xwe, bi tiştê bi gaza xwe heye lê ka ku de diçe PYD û û pkk ji pişt wê de bi rastî ew îro va xeyratê vî miletê han derdixin ji derva sînora û wek dibe yek wek partiyek yek alî ew Teserufê dikir va xêratê han û tişkî veşartî ser miletê me yanî. Belê min jî ser vê xalê birêz Ebdurehman Şêxî pirsa min ew e gelo rêveberiya PYD'ê bi çavekî rêveberiyê li Rojavayê Kurdistanê dimeyzîne yan jî bi çavê bazirganiyê? Ez dibînim li gor me re dibîne çav xwe jî yanî wek miletê me dibînin û çavdêr gelek hene di wê herêmê de. Ew wek bazirganiyekê teamil dike bi mesela ev desthilata îro ketî dest wê. Eger îro ew dibê em şerê tîrorê dikin di bin navê şerê tîrorê de û şerê em rejîmê dikin lê bera tu di wê baweriyê de bi ew bazirganî di navbêna wê û navbêna wa mîlîsiyatê tundre ê ku ew dibêjin tundre û şerê wan dikin tîcaret û bazirganî heye navbêna wan û rejîmê jî bazirganî heye. Lê wek mişter got ew li xwe nanere warê. Di warê aktîvî de, di warê emelî de ew xwe nabîne wek desthilatek rewa, ew dizane ku ne desthilatek rewa ye, sibe pêş de ew ê çareseriyek giştî di hundirê Sûrî çê bibe, ev wek PYD, pkk û PYD û hemî mîlîşyatê êk tiştê xerab di heqê miletê Sûrî dikir û heta cêşa rejîm ew ê nehebin yanî di wê çareseriyê de ew îro dixwazin Dema ku ew hene ew dixwazin îstiglal bikin vî zerfê han, va zirûfa ji xwe re îstiglal bikin çi karibin bi dest xwe xin wek mal, wek bazirganiya xwe xurttir bikin û di raya min de ev malê han hemî derdikevin ji derva sînor û deri Qendîlê û Qendîl ecendatê wê hene bi Îranê re û yê din wê din re yanî. Yanî wextê ku teqrîrek Emerîkî jî dibêje Eno dolarê dolarê Emerîkî derdikeve ji ji derva hidûdê Kurdistana Kurdistana Başûr ji aliyê Silêmaniyê ew di deri Êranê diraya min di destê pkk di wê meselê jî de heye. Ew dolarê derdikeve deri destê rejîma Êranî di aliyê Silêmaniyê wan re ew jî destê pkk di wê meselê de heye. Belê. Lê birêz Ebdurehman Şêxê te behs kir ku aliyê Amerîkî jî hejmarek raport di vê derbarê de belav kirine. Rojavaya Kurdistanê di bin hejmûna Amerîka de ye jî lê sedem çi ye bê helwêst e Amerîka? Nexasim ku ev dizî û desteserkirin li pêş çavên wên têne encamdan. Amerîka wek wek leşgerî karekî eskerî dike û dijî terorê heye di wê mentiqê de lê Amerîka hîn nebûye wek desthilatek wilo berfireh li ser erda Rojavayê Kurdistanê hemî û li ser wa sînorêk hene di hundirê Kurdistana Rojava de bi Tirkar û devernî din de Amerîka ew jî fayda ku heye di mesela neftê de. Lê mesela ke desthilat û di warê medenî de û ew dewrek xwe wek nelîstiye Amerîkana lê mesele tehrîbê bi rastî meselenî zehmet in yanî ne Amerîka ne xeyrê Amerîka kar wek dibê hedekê û sînorekî ji vê meselê re deyne û pkk heye yanî pkk heye di hundirê Rojavayê Kurdistanê de û û hemî va kara dizanî çilo bi çi rengî dikî û kevn di va meselê han di meselê tehrîbê de û alîkarî jî pêr heyî ji dewletnî herêmî di alîkarin pê di mesela tehrîba vî malê han tehrîba bitrolê ji derva sînorê. Belê. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Ebdurehman Şêxê dest endamê Desteya Rewişkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li ser zanyariyên ku te dane me şiroveyên te.